Dema we bi xêr û xweş temaşevanê Berbang TV. Bername kevneşopên me wek her car tevî we ye û ez pêşkêşvana wê Leyla Çilderkû jî xêrhatina we dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paşnîvro bi dema Ewropayê. Temaşevanê hêja spas ku hûn tevî me ne, spas ji bo têgihîştina we û spas ku dema xwe hûn didine me. Temaşevanê rêzdar, mêvanê min î îşev kedkar û hezkirî civaka me ye. Naskirina me bi riya karê wî yê nazik, rengîn û bi hestekî spasdarî pêk hat. Ev bi hezkirineke zelal, bi dilsozîke berk û bi pîrozî nêzî hunurê xwe dibe û dixemilîne. Lê ev çi hunur e? Çi ye ku wî dimeşîne, rê jî pê re vedike? Em ê ji mêvanê xwe birêz Hadîs Çengîz bipirsin. Warên em xêrhatina wî bikin û bîne ser ekranê. Tu bi xêr hatî bernama kevneşopên me ser Berbang TV. Ser çava û ser sera hatin. Spasdar im bi hatina we Rêzdar Hadîs Çengîz. Sax bî, spas dikim. Destpêkê de Razîbûna xwe pêşkêşî we dikim kî we qedir qîmet da min ez derxistime ser stûdyoya xwe. Ez bo nayê pir şa me, şanaz im, sax bin. Sipasiya sipas dikim xwişka ezîz. Spas dîsa carekî gelek gelek spas û dîsa ez dibêjim te bi xêr hatî. Lê birêz Hadîs werê em îro bi niha hema wê demê jî dinyayê de qemandineke isa gelek dilxweşî derbas dibe yanî futbol e niha di komê gelek ser îro dilîzin Ez dixwazim haqasî bêjime te tu futbolê hez dikî yan hez nakî û tu niha serekî Pek eleqadara min tune yani ez pek lê hez dikim dûr va dûr va dibîzim ama çiye yani lê dinya xwe xwe yani ez dixwazim bêjim dinya îro timam her kete û gelek ji ber televîzyonê xwe rûniştine û temaşe dikin lê ez bêjim wekî Gelek divekî gelek ji me karê te re nas in keko. Lê lê bawerim ne ji jiyana te re nas bin yanî nêzîk jiyana te re nas bin. Ez dixwazim bi kurtî te qala hinekî jiyana xwe bikî û bêjî yanî kê ye Hadîş Çengîz? Gelek spas. Ez 1960 Qers Sarıkamışê hatime dunê. Pêşiya wê em penaberê Elegezê ne, em Elegezê hatine. Elegeza me ya Sovyeta berê. Ya Sovyeta berê. Em beriya 10018 pêşiya wê em hatine. Qedera 10, 15, 20 sala berê em hatine. Herema me Dîgor bûye, gundê me jî Elegezê bûne. Îja em hatine Sarıkamışê. Red yani qismekî me hatiye Sarıkamışê ji ev Ale Kilîsê. Sarıkamışê gundê Ale Kilîsê ez wê derê hatime dinê. Ez 1800 dudiya da min mekteba xwe xilas kir ez ketime vî karê vî îşî desenatoriyê. Desenatorî çi ye? Eva resamê qumaşa yani şeklê qumaşa ser qumaşa çê dikim. Ez ke wî îşî de ez elîmîm. Paşê min bavê min du jinî wî hewûn. Yek ji ciya min hew heft ziyar sê qîz çar kur. Me ewana hildane cem xwe, teve ciya xwe. Ewanê birayê xwe jî kirine nava îşê xwe, kirine şirîkê xwe. Me wisa îş pêş da kir, qeda. Yani malbetî, yani malbetî niha hûn evî karî dikin. Yani birayê min falan jî hema hema em nika hev cihê ne tek birakî min şirîkê min e. Ama em van îşa vî îşî de em me aboriya xwe anî lê derbas kir hatine vê rojê. Ez serkeftinê we re dixwazim yanî îşekî gelek gelek pîroz e lê ez dixwazim bêjim hinekî hela em dereqa wê zarotiya te biaxivin yanî qet tiştek ji wê elegezê tê bîra te yanî nayê keko yanî te Yani elegezê tiştek nayê bîra min. Bavê min jî ji Sarıqamişê hatiye dinê. Kalkî me wan dera hatine. Kalkî me wan hatine. Ama gele red kiya dizanin dojin ki tapiyê gundê me hê destê me dana yê elegezê. Kîjan gundî hatine dizanin. Ama em xwe nizanin. Yani bav kalê me me ra tiştekî wisa negot. Lê erê yani ez ber radyoya şêst pênca falan demek ez pênc sal û şeş salî hemasa seda dengê rewanê radyoya Êrîvanê me guhdar dikir em ser dicivyan. Eva mesela meseleke zane ye her kes wisa dizane gipê ve ser radyokî top dibin radyoyê top dibin saetekî ez wisa be goyê min wisa ser wan kilama wisa dilê min da rûnişt. Qers û Ermenistan jî ne dûrê hev in merî. Dûrê hev in belê. İlay gundê ilay gundê ve berê ev gundê we de yanî wî gundî de hingê ber destê Rûsya bû texmîna min. Erê. Belê. Heta 18 heta 20 18 nema nema gelek êzdî me jî ji wî gundî derketine hatine. Ez nema dibêjim yanî nêzîkî Tabii êzdî bi êzdî jî ça hatine gotinekî micarê xwe cîkî go Îranê Filekî durumayê baş dewletî got malê xwe milkê xwe terk kir firot berva Kafkasyayê çû. Berva mayeta Ûris da. Jê re gotin tu çima diçî berva Ûris? Vê derê duruma te rind e, aboriya te rind e. Got gotiye ez bin destê misilmana da heta nan dixwim ez ê herim bin Ûrisetê da gihê bixwim. Îja miletê me yê Êzdî jî ez texmîn dikim Qers 40 salî bin mahiyeta Ûris da ma. Miletê me yê Êzdî jî gotiye ki em heta binê bin destê Müslümana bin destê wan da em heta nan dixwin em herin Qersê bin mahiyeta Ûris da gihê bixwin. Ez texmîn dikim ji vî sebebî hatine ji Qersê civiyane kom bûne. Ama zulma Müslümantiyê, zulma İslamiyetê pêsîra wana bernedaye kî îja wera jî derbasî Kafkasyayê bûne, Elegezê bûne. Erê eva dîrokeke yanî eyan e çaxê Êzîdî ça derbas bûne van sala hatine ber bi Ermenîstanê û Gurcistanê yanî Sovyeta berê Rûsyayê hingê sa tê gotin. Keko te çawa hêja got yanî ev Hezkirina te ber bi radya Yêrêvanê geko. Ev ev ji ku tê yanî nema ez çaxê ev Dêsimê te dimînim ev çapkirina van helbesta helbestê helbestvanê me yanî tu bi te Bi bi helbestvanê yanî Radya Yêrêvanê bi helbestvanê Sovêta berê dest pê kir ev dêsînê xwe yê xaşik û nazik bi rengîn çêdikî. Yanî ev hezkirina te ji ku tê keko? Nika eva hezkirina Kurdê Rewanê hemasa ruhê min girt. Îja min got gelo ewana kî derê ne? Ew çito milet in? Hema zarê me xeber didin, ruhê me xeber didin, ama çavê me nawîne. Dengê wana tê, ama xwe tundin. Îja min wisa meraq dikir. Paşê min pûrtikê wana, nivîsê wana rast dihatimê rojnamevana da, kitêba da, pirtûka da. Îja wisa hinekî nasiya min çêbû. Paşê ez hinekî îja çavê min İstanbulê wan digere ya ez hinek filekî xeber din ez hême nêzîk bim bêjik ya boy xwedê nav we da miletê me Kafkasyayê yê Kurdî xeber bide, Kurmancî xeber xeber bide, yê Êzdî xeber bide tune. Çavê min digere ez qe kesekî nawînim. Qe kes rostî min nayê. Ez dêm Allah Allah evana kî derê ne? Min wextekî bavê xwe rehmetî bavê xwe ta 30 salî berê ya min got bavo min got roj bê ez ê herim Rewanê qewmê xwe biwînim. Ez hew zanim ewana gipê ve bav birê min in, xwişkê min in. Wisa min germ tê. Saet xweş, saet xweş. Xûneyê. Keko. Îja bavê min got ez bextê te me got ne tu tiştekî wisa bikî. Got hema tu çû wê derê got hema yê te bînin bikujin têkne binê selekî. Tu herî kîsê bavê xwe 77 bavê xwe. Î min got bavê tu çi dibêjî? Digot qe îfada min jê da digot na qe îfada te jê nadin. Hema yê te bikujin têkne binê selekî. Tabi min îna nedikir ya min got tiştê wisa diwe. Falan. Xwişka min îja ez rastî Laliş TV'yê hatim çar pênc sala berê. Pî mêze kir qewmê min mala min da. Hema bername wana, xeberdanê wana. Ez hema carê hesreta min daha gur bû. Dilê min germ bû. Îja daha nizam nayê bîra min, min înternetê da ez çi digerim, min çi dît falan. Serhat Adar ew jî nika me temaşevan dike. Ew messengerê da min ra qise kir. Got nizam ço biye çi biye nayê bîra min. Hevaltiya wî ez hildame hevaltiya xwe. Pê min mêze kir ew nêk ez digerim hema ki pêvo derdorê Serhat Adar in. Ama birakî bêpar e yanî hizkirî me hemiyan e keko. Belê. Belê. Îja ez ket an dere îja min got ez çi bikim min hanî vanê wana çêkir pêşî vanê wana çêkir mêze kir vanê wana gipê va kewnin işte bê dûzanin falan min ana gorê xwe hanî dûzan dayê par vekir dengê rehanê vekir falan paşê min hanî helbestê wan da ser gul danî ben Ez dixwazim bêjim ay helbest helbest te çi dibjêrî yanî çi re bêjim helbesta helbestê min te çê dikir pişt re te helbestê yeke dinê çê dikir yanî gelek helbest helbestvanê Ermenistanê te yanî eşkere dikir. Ez dixwazim niha çend mixabin wade tune bû me derxiste ez te dirêj ke ez dixwazim çend dîmene nîşan kim çan çawa te Belê. Baş nay. Eva helbest bi nêre Xaylaza Reşîd e. Hayê belê belê. Xaylaza xwişka min ez wê rojê silav hurmet dikim. Erê xwe xwe ji Tilbîsê dimîne. Gelek dereka helbestên aha La ev jî ev jî gelek xweşik e ez çi dixwazim bêjim gelek rengîn gelek reng te bi rengekî te bi rengekî nû didî wan helbestên Yani ema dereqa radya ema dereqa radya tiyatra Gurcistaniye dereqa koma Ronayê yani te çêkiriye gelek helbestê helbestên yani vir heye dereqa hêrîknaza Kamil dereqa Serdar Adar jî te çêkiriye. Belê. Sed heyf gelek rind nay kivşê yani ev Belê, belê. Helbestvana me ya qedirgiran Hinara Tajdîn keça wê Belê. Ez kişta merak dikim. Ez Kurdî Kafkasyê hema hema dipê ve bin destê min de derbas bû. Erê keko lê helbesta tu ça dijbêrî yani helbestê wana pir in û gelek in yani tu ça dibijêrî kîjan te xweşa te tê yani ema kîjan ber destê te dikeve. Wele ez dixwînim çunkî kurdîtiya min hinekî paş da ma ez nava tirka da me derdorê min pek kurd tunin ez zimanê min hinekî kêmasî hew ez helbestê wana dixwînim îja aqilê xwe didimê pirsê wana kelimê wana gişî hil didim ana gorî kurdîtiya xwe jî pêş da tînim îja ez helbestê Çerkezê Reş Fêrîkî Yusuf helbestê navdar yek vefat kirine min pêşiyê xwe da ser wana paşê helbestvanê dora min civyan min ji helbestê wana hema ez dikevimê hema kîjan kete pêşiya min qe ferq nake hema ez digrêmê wana didime ser rûpela xwe yanê ez bêjim ez ser kompîterê rû dinêm eva kompîter çê nake însan nika tiştê wisa ne elimiye hev zane meriv ser kompîterê rûnişt işte mausê didî destê xwe işte tiştê wisa çê diwe wisa nawe ez not şeşa vî alî de kompîterê da dixebitim. Berê min Keko hinekî şiro veke tu çawa çê dikî yanî eva kar ça tê kirinê nema Yani hemî ne wek hev in. Nika tiştekî e tiştekî nû dike de yani tiştekî zêde dike tiştekî Leyla xanım nika ez 40 sale vî işî kar vî karî da me ez nola ki helbestekî çê dikim yani du deqa da çê dikim sê deqa yani pênc deqa fazle zemanê me hel nade. Ez çê dikim yani sanki avê dixwim yani av. Îskana av xwarin çiqas zehmet e, bûna min û evana helbestana jî wisa ne. Çünkü ez zaten min evana ez hunermendekî navdar û nava ticaretê de nava alverê de ez navdar ûm her kes min dizanû. Îşê wana 70% min çê dikir. Ewana min nas dikirin, min re hurmet dikirin. Yani ez wî alî de pêşkeftî bûm. Ji bo wê ez vê cemaeta xwe re çê dikim, ez şanaz im. Wextekî ji me me gemse tiştekî hat tune bîye jî. Yani pêşiya min de tiştekî hat tune bîye. Rûkê memoste Almasto Rustem ya got tu vî karî çê dikî kanê emsalê wî kî ye? Yani muadilê vî işî kes tune, hema xêcî te kes tune. Ama ez bêze dikim hine heval hogir top ne ona jî çê dikin. Bona min daha rin bû. Bona min daha rin bû. Yani en azından yani hiç qe nebe işekî oha peyda bû. Yani em heval hogirê xwe re enformasyon dikin. Ez navê min nava entelektuela Kurdî de tê nasîn. Yani ez ji vî ji vî bextiyar im. Yani tiştekî ne zêde ye ne kêm e. Helbestvan nînim. Hunermend işte vî qaydî de hunermend im. Keko eva jî xizmet e, xizmeteke çaxê te dikî bona miletê xwe û rastî jî kêfxweşîke mezin e. Ez dixwazim bêjim lê ev helbestên te çap dikî tu van helbestvana helbestvana yanî nasî yanî hevaltiya te de hene hanî tune nin. Wele ge hevalê min in, ge xwişkê min in. Yalnız xwişka Xaylaz yani Serhat ra me nasiya xwe da hev. Henara Tajdîn ra diyaloga me çêbû. Xaylaza Tajdîn me senê da min ra nasiya xwe danî got ez hatime Îstenbolê falan. Wisa dilê min şewitî dayê min got tu hatî Îstenbolê çima xebera min tune? Xebera kê me? Min bihaniya mala xwe têgî we tekra çavê xwe wisa hesreta dilê min wisa zêde ye. Carê min Leyla xanim carê min ez internetê de mêze kir Celîlê Celîl cem birayê Serhat rûniştiye. Pî min got Celîlê Celîl hatiye Îstenbolê. Heman ez heyecan bûm. Min heman Serhat geriya min got Serhat eva xêr e çi ye kî derê ye? Got roja filan derê were em ê filan derê ne em ê hev di bibînin. Ez rawim Swêda ha saet bê ha bê deqe bê ez çûm. Heval hogir çûne cem Celîlê Celîl ez çûm hema Celîlê Celîl hemêz kir destî kire devê xwe. Celîlê Celîl destê min da hemêza min da wolî wolî. Heta te xweş. Te hemî rewşenbîrê yanî Sowêta berê hemî kiriye nav dilê xwe. Min. Celîlê Celîl jî ferq kir. Got erê heval hogir dora min hene ama ferq kir ez daha cuda me. Ew jî meyla xwe da ser min. Ya ez rûniştim ew ez hemêz kirim me. Eva hizretek bû bona te yanî ev hizret bû bi dilê te de çaxê te hemiya yanî rewşenbîrî Sovêta berê nas. Erê ez ya wisa dilê min da ez ona her dizanim ew ona ona çûne ez hiştime dû xwe re ez mame. Da hene êzdî xuşkê me diyê me derdiketin me TV de digotin em hatine xuşka min maye birayê min maye ez zanim ez yek wan jî ez im. Ez jî çûne ez mame. Min digot ez erim xwe bigîrme wana. Xanima min jî eslê xwe da êrmen e. Ez jê re dibêjim keçê law. Were em herine Rewanê, tu here Eçmizdanê boye girê û geryon. Ez jî herim ser ola xwe. Em bigihîjne qewmê xwe law xêra vî memleketê me re tune falan ez cara jê re dibêjim. Saeta te xweş keko yanî ay ez niha jî ez xwe xwe evî germayê texmîn dikim keko ev germayî ji te çavê te nema jî nema jî ev yanî ev rismê te çêdikî gelek rengîn in û gelek xweşik in. Bi hezkirin tê çêkirinê her bi dilsozî bi hezkirin tê çêkirin keko. Leyla xanım tamam wisa ne heqîqet wisa ne fakat gerek emegê min gerek helbestvanêk helbesta dinivîsin wê rojê Tuncer Taştan got ya got helbest. Wisa qolay nîne, go îşekî zor e, zehmet e. Go hine heval hevdi didizin, eva bê exlaqî ye falan. Ha demekî ez ji hev zanim nolak çak ez avê dixwim, wisa qolay ye, helbest nivîsî wisa qolay ye. Yê ki ser elimiye baş xe, îja eva înternet nola Ça zû dibihire nola alava koyê emegê însan zû xerc diwe. Zû dibihire. Yanê em bêjin tu pişt xwe bizvirî tişte tune, tiştekî nabînî. Hema wê deqê çi dîtine ew e. Wekî din bê qîmet dimîne. Yanê esa jî ne pêş da ne paş da. Na, ne me jî pirseke esa pêş de tê. Yanî ev tiştê tu çêdikî yanî cuda cuda tu naxwazî hemî berovkî têkî wek berevokekî wek pirtûkekî esa çêkî xweşik. Yanî fikreke te ye esa tune ne? Ez nika çi birayê min birakî min heye Dojek ya evana îşê te yê sed salî şûnda yê pir qîmet bin, yê behsa te bikin, yê bêjin vî zemanî sed salî berê evana hatine çêkirinê. Ama ewa jî yê ça be, em bêjin. Ez dixwazim bêjim eva ev kevneşopî bona te ev karê tu dikî eva cê xwe digire vê kevneşopiyê de wê bigire yanê na? Ya em bêjin ça, em bêjin min ya vanê erîknazê ez çê dikim. Soyê nebî wê bêjin kî em vana to bikin herin offsetê da derxin têkne albûm. Belkim wî alî da pêşerojê da devam bike. Yani ewana lê bûne xwî ji cemanyê qîmet bû qîmeta min ê jî devam bike. Ne nekirine jî qîmet nedane jî zaten Canê wan sax be. Yanê ku ez rokî bêjim ez vana têkme vana hê fikrekî min wisa tune ama ten yerî min gipêva tokir kire albûmekî ew jî diwe. Da hê tiştekî wisa heşê me de çê nebîye. Yanê huwa hêja Xaylaza Reşîd dimîse divê silav rêzdarên qedirbilind keda kekê Hedîş Çengîz ser helbestvana ye. Yanê rastî jî ev keda hûn dikin keko can gerekî bê qîmetkirin û ez bawer im çaxê helbestvanê me gelek bilind qîmet dikin. Serkeftinê me re dixwazin erî. Hemî qîmet dikin û her car ez çaxê ez yanî nivîsê wana dixwînim û dibînim jî çaxê bin her her dîmenekî tu çêdikî yanî hemî spasdar in yanî gelek ne ku tenê ne ku tenê bona bona kê çêdikî yanî kê dibîne jî gelek spasdar in yanî nema gelek spasîk tê çêkirinê. Ez belê ez dinêrim yê ki ez qe xwe negihînimê ne telefonê ne Facebookê ez mêze dikim ewana min temaşe dikin min nas dikin ew însanê ki min heyalê xwe da hişê xwe da qe xewna xwe da neyt me ji vî karî va min xwe gihand ewana ewana min nas dikin ez wana nas dikim ez vî alî da şanaz im bextewar im yanê Emegê min en azında yani fuzuli nebû. Hema sa yani ez hewanê de avê nakilêm. Yani ne zêde ne kêm îdare dike rind e. Na na keko te çawa ça te hêja got yani helbet vê demê derbas be zemanê derbas be vê bê qîmet kirin her tişt. Belê. Belê yani yani kalîtê de yani rimbûnê de bedewbûnê de Yani em bêjin tu offsetê da derxî metrekî bi dirêjayî berayî dikarî oda xwe da ciyê xwe da mala xwe da dar da bikî yanê ji wî cihetî ez çê dikim qîmet didim yê. Belê keko eva tu çê dikî bona yanî Facebookê bona yanî me temaşevana lê tu bi xaxa niha ser çi karî kar dikî yanî çi dikî çi çê dikî yanî biborîne ne biborîne keko. Leyla xanim nika îşek ez dikim hê karê min berdewam dike hê vekiriye hê şirketa min vekiriye birê min Kurê min dixebitin ser. Çend însan jî çend meriv jî cem dixebitin. Wisa devam dike. Ez jî wele naçim. Min min hema sa min îş berneda, îş kar ez berdam, ez jî daha naçim. Mala xwe da me dûr ve karê xwe teqîb dikim. Ez ez Facebookê de bibûn. Ez Facebookê de dibînim çaxê gelek heleqetî te hene tev yanê rewşenbîrê din. Ez wêneyê te dibînim rojê min kitêbxanê de dît. Yanê timê ev çûyîn hatina te heye yanê Hezkirina te ber bi van tişta van pirtûka û van dîroka me û yanê çanda me heye. Yanê dere xwe wî te çi dikar. Evana hevalana Facebookê de usa hevaltî çêbû. Diyaloga me çêbû. Îja em bêjin em hoj hev hene, hev di digerin, filan derê em hev di bibînin, bêvan derê em hev di bibînin. Eva ki cemaeta me internetê ye. Yani ki jî heval ne qîmet in. Heta ez bimirim jî em heta hebê jî diyaloga me yê hev re hebe. Ewana da hevalê min in. Kuşk birayê min in. Em hevdu nas dikin. Ew nêk dûr bin, ew êk nêzîk bin. Eleqedariya min ê devam bike wan re. Ez jî heta hebe çavê min destê min bigirê ez ê çê bikim. Îhtiyac be min bixwazin. Ez ê bi dil can bikim. Kî bira diyaloga me devam bike wî alî de. Spas gelek mala te ava. Lê min dîsa yanî ez carna dişopînim yanî karê te û dibînim înternetê de jî û her ciya jî yanî Facebookê de jî ez dibînim tu gelek carat yanî mesele metelokê me jî gilî dikî ev çîrokê me Ez dixwazim te wana berev dikî xaxa yanî te bîstiye ji kal û bavê xwe ev kevneşopiyê min te ji ku bîstiye û eger dikarî yek ji wana erê yanî şovek. Belê yanî xwişka Leyla bavê min sa xeberdan û cemaat însanekî cemaatê de û cemaat û em bêjin cemaatekî de rûnişta Ew xeber dida ew însanê derdorî jî lê temaşe dikir, gudar dikir. Yani bibore yani gund gund bû yani bajêr bû kî derê hûn diman. Bavê min em Sarıkamışê gundum paşê em hatine bajara Sarıkamışê. Oda hebûn, oda hebûn erê îja hûn te oda da berav dibûn erê. Belê, belê. Belê. Yani bavê te gelek ev Bavê min ba insanekî cemaatê bû. Yani gelek neşopî me zanibûn çîrok. Belê, belê. Dizanû min zaten evan gelek bi dest bavê xwe hildaye. Yani bavê min sa xeber da falan. Ama te wisa got te ez tiştekî ha kurt bêjim. Yani dirêj nebe. Got merivek mehela xwe de taxa xwe de digere û rastî hevatine rastî hevalek hatiye got gotiye tu ku de diçî got gotiye wele ez ê herim welatê xwe bihar biye gotiye ez ê herim payîzê bêmê ê de gotiye te re oxir be çend rû derbas biye mêzekir yekî ew yî biçiya payîzê bizviriya hatiye mehelê daye ya gotiye xêr e tu neçûyî memleket Welatê xwe gundê xwe. Go wele ez çûm ha û hela bipirse qet tu napirsî çi hate serê te. Go go yaw çi hate serê te boy xwedê. Yaw go wele filan kes rojak ez çûm agir gund ket. Hema hema nîvê gund şewitî. Şewitî. Go me agir da vemirand. Me xwe agir xilas kir got swetir bû ja got şilî barî. Got ez bextê te me şilî barî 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 ja kire lêwî. Got herçî gund mawû nîvî şewitî û nîvî got nîvî mawû got nîvî jî lêwî hilda bir. Lêwî hilda bir belê. Got lêwî hilda bir. A got wele ez bextê te me got ja swetirê jî got erd hejiya. Swetira din. Got erd hejiya, got hema gund herçê jî pê ma û xaniyê û avayiyê pê ma û gipê ve tep dûz bû. Got min zor canê xwe xilas kir ez hatim. Got yî lê min tuyê sima te kirî got. Tu çi merivekî bêyûmî te çû hema sê roja de gundek welatek kafkûn kir te hatî. O mesela ka usta. Bir eva ji ha kurtasî be. Erê yanî merovê êsa jî hene erê nexêr hene merovê nexêr jî hene. Mamoste lê çira min dixwest bipirsa lê çira bavê te yanî mirovekî gelek dinya dîtî û zane biye çira digot çaxê te herî nava miletê xwe yanî nava êzdiya wê te yanî bikujin wê te esa yanî çira ça şiro vedikir ça şiro vedikir. Ca de behs dikir me behs dikir ez zata piçûktî de mesa ja meraqa min ser Êrmeniya û ava digotin eva çêkirina Êrmeniya eva xaniyê Êrmeniya ye eva avakirina wan e. Yani vî gundî we de gelek elbet Ermenî gelek tişt çêkiribûn gelek tişt gelek tişt hiştibûn piştî xwe yani Berê kalkê min hê mala wana ho pêrniye ewa xulamê berê kalkê min Hecî Taştan xulamê Petro biye. Petro jî axayê gund biye. 13 14 salî biye ja got du jinê wî hewiye. Got navê her ka jî Takûm biye. Îja paşê kalkê min ew milkî wî petroyî distîne. Distîne diçe dikeve îja digo weta ke ez xulamî bim îja ber tendurê avî ber vê derî disekinî destê xwe da ser milê takûna piçûk destê xwe jî da ser milê takûna mezin got digot taştan ez her takûna jî hez dikim. Yani usa meselê wana pir hewin yalê me. Pir me dizanû. Yani gundê wan de gelek Ermenî û Kurd hev re diman erê yani Tabi, tabi, tabi. Yani çata hêja got zevaca wa jî çêdibû nav navberê de erê. Ya nika Ermenî insanê Xristiyan be, miletê me Yêzdî be, wî alî da kirîftayî kiriye nav, kirîftayî kiriye, kirîftayî wisa kiriye kî ser xuştiyê biratiyê Daha manekî giran daye ser kî bira qîz nedin nestînin. Çünkü carê stand xelkê Êrmenî nav da dihele. Em bêjin qîzek têkeve nav mala Kurda îja hevdûn çûyîn hatin çêdibe îja qîza din diçe qîza din diçe îja nav da dihele. Boy miletê me êzdî jî wisa ne. Ji bo navê kirîftayî kirine nav. Em bêjin kirîftayî qîza wan bixwazî heram e te re. Wisa heram kirine. Yani kirîvî ev e erê yani te îzna te tune te bixwazî erê. Tabi yani ewa kirîftayî wisa loma nav xwe da mezin kirine. Em bêjin tu dikarî qîza ba xwe bistînî ama nikarî qîza kirîvê xwe binêrî. Heram e. Ji bo wê kî xwe parastine ji piraniya Müslümantiyê xwe parastine. Wî alî da. Ba mesela nav hev derketin xilas û kirîftayî jî rabû. Nikar nav me de kirîftayî çê nabe. Qet nayê bîra kesikî. Îja min qenî zor. Berê hebiye maye ev tişterî. Îja rokê ez 20 salî me, 22 salî me min behsa radyoya Êrîvanê kir. Behsa Keremê Seyad kir. Navdarê wan kir. Hevalê min ew jî hevalê min got ewana got êzdî ne. Ya min got êzdî çi ne? Got ewana nizam êzdî ne çana hêrsa min hat me qirka hev girt ser. Min got tu ça qewmê min rasa diwêjî? Ça wisa diwêjî? Min jî qet tiştê te nebîstiye. Îja bavê min behs dikir. Îja ser nav xerabûna filla û em bêjin Müslümana da çêbiye ya xûn ketiye nav. Îja êzdiyê me jî miletê me oldariya wî da bêbextî heye. Miletê xwe qemê xwe bi dil bi can hez nekiriye. Ji loma wana jî xwe fila girtiye. Yanê çûne Yanê xwe me bigirtana me ana bi dil can bizanbiya miletê me dikaru me biqetiya. Dikaru dijmin ser miletê me da bê. Nikaru. Nema vê komkujî de gelek destê Kurdê me jî nav de hebûne. Erê, erê. Yani ez ji bo wê ew êzdiyê ke ez dibêjim ew dibêjin ki em ne Kurd in. Gerçi her ewna jî dizanin Kurd in bizan bijî red dikin. Çünkü eva heftê çar ferman bêbextiya Kurdê me nav da heye. Qe min nexwendiye ewa tarîxa wana. Ama ez dizanim kî destê wana nav daye. Bêbextî wan nav daye. Ana qewmê xwe mesela ez Şengalê bim destê min da sîlah e. Ez çûne Şengalê bayraqê ser cemaeta Êzdî de dihejînin. Çima mêrê Êzdî, xortê Êzdî rexmin sîlahê nagire? Wexta Müslüman bireve, Êzdî sîlaha xwe dihêle direve, yê topluma xwe, civata xwe biparasta. Îja çûne gotine hûn miletê me ne, qewmê me ne, îja sîlah nedane destê miletê Êzdî. Miletê Êzdî nekirine şirîkê xwe, nekirine nava leşkerê xwe. Ya eva ji bo wê miletê Êzdî hişyar e, zaten dizane, her kes her kesî dizane, pişta xwe ola îslama kurdî girê nade, nade, nade jî, girê jî nade. Ser rê heqiyê ye, rast e. Nema jî helbet bavê te dirtisya digo wekî te herî Ermenistanê dikarin te bikujin yanî eva nekokî çaxê hebû navbera wan de ne û nema jî digote te neçewirayê eger te Ew jî bihîstiye, ew jî bihîstiye. Yani wexta bavê min hatiye dünyayê 20 çara de hatiye dünyayê wê çaxê 15 salî berê eva îşa zaten kuta bû çû. Yani îdî tune bîye erê. Lê lê bixa ev gundê wan de gelek êzdî jî hebûne. Qe gilî nakin ay yanî gilî nedikin çawa ev vira êzdî hebûne yanî malê wan hene yanî jî ziyaretek hanê tiştek çêbiye. Yani qet dora me dora me felle hew. Mesela zavê me felle hew me qîz dane wana. Wana jî me rûyê wana de nedigotin hûn fille ne, wana qebûl nedikir. Lê lê çi digotin? Yani filê vir jî hemî bi Kurdî diaxivin. Rast e? Erê, tabi, tişk xana. Çünkü Kurdîtî, Kurdîtî zimanê heremê ye. Heremê ye, yani zimanê piraniyê ye. Bawer bikin heta niha jî hata Ewropayê yani evê file Siryanî ne, Gildanî ne yêsa em ne hemî bi Kurmancî diaxivin. Tabi em bêjin Tirka dewleta Tirka hanîne qebîle qebîle Tirk hanîne jiyalê Erzurumê Narmanê hanîne nava Kurda da bela kirine kî bira Kurda bizvirîne ser adetê xwe ser zimanê xwe ewana zivirîne ser Kurdatiyê ewana nav Kurda da heliyane Yani Kurdiyetî, Kurmancî çandeke quwet e. Yani bingeheke mezin e. Wisa zû zû erdê ranawe. Tu dixwazî wî bihelînî ew te dihelîne. Ji wî alî de yani eslê me, zimanê me pir kawe, balkêş e, qîmet e. Wî alî de dikarim vê bêjim. Miletekî qedîm in. Em miletekî qedîm in. Helbet, helbet keko hemû milet bi ser koka me tê yanî avakirinê, bi ser kevnariya koka me yanî tê avakirinê. Sihet xweş keko, tu zanî ez rastî jî yanî qîmetekî gelek gelek bilind didime te wekî te ziman jî baş nizanbû lê te lê te îro yanî îro te ha xwe ser xwe kar kiriye ha xwest te emek daye çaxê te bikaribê evî zimanî baş fêr bî yanî zimanê zimanê dayika te. Lê ez dixwazim yanî pirsa min baş in tê bigihîjin malbeta te niha tevlî hev bûye hinekî. Lê mal de ziman ziman zimanê kurmancî ye yanî zarok zarok zimanekî yanî Nema Ermenî nema her yek her dayikek wê bixwaze zimanê xwe jî hînî hînî zarokê xwe bike. Belê nika ciya min Tirkîtî nizanû. Ciya min manê ciya min 24 sala cem sekinî mala min da sekinî. Ziyarê min ji bo wê kurmancî çi hîn bûyse ji ciya min zû mir. 72 salê xwe da mir ama can û tope teze û ciya min hema sa nexweşî lê girt Qoncer nexweşiya qoncerê lê girt tema sê meha de çû. Ciya min çû îja ez mêze dikim ki xanima min ew jî divê ez Kurd nînim. Yani ji eslê wê Êrmen e. Ew jî îja min hêrsa wî cara min tê Tirkî tî xeber de min re. Ez dêm keçî law çima min re kurmancî Kurdî xeber nadê? Ê divê ez Kurd nînim kî. Falan. Yani Tirkî Tirkî diaxive. Wala me hujarê kurmancî dizane dizane nola me te nava kurmanca da mezin biye ama. Ez jê re kurmancî xeber didim. Kurmancî jî xeber dide ama wisa ziyarê min hewas dikin. Ahmed kurê min tek yek çem maye. Ew jî hewas dike xeber dide yanê. İdare dike. De baş e. Kurdîtiya xwe jî hez dike. Baş e. Nema ez Dîsa dibêjim eva hebûna me ye û mixabin niha ev pirsgirê geleke mezin e Ewropayê her ca ziman ziman dihele. Ziman dihele, ziman inda inda dibe lê binêre merî dikaribe bi yaşê te de ji te merî eger bixwaze jî niha jî dikare ziman hîn be. Yanî eger xwestin hebe em hezkirin hebe Tu bê jî dikarî ziman hîn bî. Mêla min ser kurmancîtiyê heye nika meriv du zimanan be hûn nika belkim sê zimana dizanin çar zimana dizanin. Ji wexta ku meriv dizanekî kurmancîtî kurdîtî zimanekî pir qîmet e. Pir rind xweş e. Ez serî serî da ez meselekî kurdî bizbirime tirkî ew ka wê inda diwe. Heyecana wê navbera wê inda diwe. Mana wê inda diwe. Ji bo wê ez zimanê kurmancî qîmet didimê, dizanim zimanekî balkêş e, zimanekî qedîm e. İnşallah inda jî nabe, miletê Kurd îro şûnda zimanê xwe inda nake, xwe jî inda nake. Yê hebe, heta qiyametê jî miletê me yê hebe, ez îna dikim. Çünkü her yalî da ser xwe ne, zane ne. Ez dikarim wê bêjim. Keko, ez çawa zanim tu niha Stenbolê rûdinî. Belê, Stenbolê rûdinî, belê. Û miletê me, miletê me li Stenbolê pir e. Pir in. Bi nêrîna te, bi dîtina te, yanî milet çaxê rastê hev di tê, yanî kurmanc çaxê rastê hev di bi çi zimanî diaxivin? Nema yanî gotineke hesa diçe, yanî fikreke hesa diçe çaxê Kurdê Başûr, Bakur, Bakur biborîne, Kurdê Bakur yanî ziman zimanê xwe inda dikin. Yanî piranî biranî bi tirkî diaxivin. Bi nêrîna te yanî çawa ne? Tu navana de dijî dijî û divînî hero. Nika ez çi bêjim? Nika yek hişyar bûye. Dizane ki miletê Kurd heqê wan destê wan hatiye standinê. Hev bela kirine. Hev par kirine. Yek hişyar bûye ser kurdîtiya xwe, ser zimanê xwe ne. Yek goyê ga daye, zate goyê gê daye. Tu çi bikî jî hiş nayne, ewa ser oldariya xwe ye. Qe dibêjin em bisilman in. Xwedayê me yek e, pêxemberê me yek e. Ha kurmancî, ha tirkîtî. Çi ferq heye? Zaten ewana dibêjin tu wana çi bikî jî bêfeyde ye. Ewana her carî hene yê hebin. Nika welatê Tirka dibêjin kî me eva welata xilas kir, destê dijmin xilas kir, destê dijmin xilas kir. Wextekî îstatîka wê girtine kî 15% hew ketine nava vî xilasbûna xwe, azadiya xwe. Îro miletê Kurd 50% dikeve nava azadiya xwe. Yani her sed însanekî pênce hewê wî ser dewa xwe ne. Azaya xwe difikire. Abi. Yani dewa xwe ne. Yani civata Tirka 15% navdawiye. Em bêjin 100 salî berê, 120 salî berê. Ama îro civata Kurda 50% navbe. Dixwazî bêjî milet hişyar be. Hişyar e. Hişyar e. Goyê gêdayê jî qe ji bona Kurda jî lüzum nake, lazim jî nîne. Yani Yek ez dixwazim dikare bêjim têra xwe dike. Dikare evî jî dizbirîne ser xwe. De baş e. Baş e lê ez dixwazim bêjim yanî tu çaxê bajêr de digerî bajarekî mezin e Stenbol. Yanî digerî tu dikarî tu dikarî yanî Kurdî Kurdî bibî yanî Wele ez Kurdî erê yek xeber te jî xeber dide. Ez jî xeber didim. Ama em bêjin cîkî bêjin kî ya çima xeber din ez qe rost nehatmê. Yani lüzum bike em xeber didin. Yani azaye. Erê civata em bêjin erebkî xeber didin Bulgar xeber din, Ûrisî xeber din dengê xwe nakin. Çima Kurdî xeber din acizin? Çünkü Kurda ditirsin. Çünkü Kurda coğrafyeke mezin girtine. Belê. Ewladekî Tirka gotiye bavo gotiye Kurdê jî têkevne cennetê. Gotiye law Kurd nakevne cennetê bihuştê ama yê têkevne hewliya wê. Gotiye eger Kurd bavo têkevne hewliya cennetê wira de zeft nabin. Xwedê nikare wana zeft bike. Ew ne îlla têkevne cennetê. Ewana dizanin. Ewana dizanin wana em bêjin deh dewlet çêkirine, heft dewlet çêkirine, Kurdê jî çara jî çêkin, pênca jî çêkin. Ewana dizanin, nola kefa destê xwe dizanin. Ji bo navê ja ditirsin. Bira bitirsin. Ne la min. Belê geko dîsa ez dibêjim were em vegerine ser ev helbestvanê me yani ev ev dayikê me ye nazik û xwişkê me ye delal yani helbestên kê û û ne ku tenê helbest wêneyê wana jî tu gelek xweşik çêdikî. Yanî ne ku tenê helbesta te erê reng dikî lê pê re jî tu wêneyê wana xweşik çêdikî û helbestê wana didî didî rex. Yanî gelek gelek tiştekî kêfxweşî ye rastî jî. Hene gelek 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 xweşik in hene hinekî kêm xweşik in lê yanî Yanî çaxê te dibînî timê jî bi corekî bi germayî nêzîkî wan tişta dibî û ez dibînim çaxê gelek ev helbestvanê me jî timê bi razîbûna xwe didine te timê bi razîbûna xwe didin û ez dixwazim bêjim eger haqas helbesta tu dixwînî haqas yanî hemî jî yek yekî çêtir in yek yekî helbestvan me yek yekî çêtir in lê hene bêjim helbest Tek gelek xweşa tê tê û dikarî ezberî jî hîn bî yanî jî bikî yanî tiştekî se heye yanî nake. Wele yolê ezberê de ez daha yaşê emrê min jî derbas bû hinekî pêş de. Ne ku ez bêjim tu carna ay didî ber xwe û dixûnî wan tişta yanî. Ez dixûnim erê ez dixûnim. Min carê helbesteke Ahmedê Xanê ez pir lê hez dikim. Çend cara jî xwend. Min çend cara ezber kir dîsa bîr bîra kir. Min ezber kir bîra kir. Hani ez hinekî wî alî da pek tişte nînim. Yani helbet. Lê dizanî çaxê ya muhim ev e çaxê tu dixûnî dixwazî bixûnî yanî ezberî ne ez lê dixûnî. Belê dîsa dîsa gelek gelek spas. Eva jî rastî jî karê tu dikî gelek karekî qîmet e. Tu zanî ke ku ev kar bi her aliya va bi her aliya va yanî baş e. Hin hin temaşevan yanî miletê te te nas dike û tu jî û û bi aliyê xwe jî tu jî yanî ev keda xwe pêşkêşî wana dikî. Belê. Tu jî têyî naskirin yanî bi her aliya yanî kar e ev tişt. Belê yanî erê ez emekî min fuzîlî neçû ewana min nas dikin. Yani bi destekî tiştek nekir nayê kirinê her du dest gerekê hebe yani bi her desta yani gerek emek hebe erê emek ez didî evî emekî û distînî jî keko erê ez distînî ez bêje dikim arşîv marşîv pir emek doyê berê min evana min rojekî da du saeta em bêjin min danê kincekî eşarbeke jina çêdikir 200 dolar distan yani aboriya me zêde dû qezenca me zêde dû ama ez vana çêdikim ez sankî pera daha rindtir mesûdim daha Rahê te can rahê te yani ev germaya rahê te ev hezkirina te hele gur dibe. Yani ez hene heval hene derdorê min diçin tênê ez helbestvanê û ez helbestê wana nabînim. Ki hinek hene min re dojin ya dojin ya min jî çêke. Ez hema ferq dikim çê dikim. Ama hinek jî hene ez hoş tinim. Ewana jî bira min re mesenê de têk hevin, bira min re bêjin bona min karekî giran nîne. Ez yên kiçka çêkim. Hema rind ne rind ferq nake. Yanê tu dixwazî bêjî tu vekirî bona hemiya. Her kesî yani ben. Vekiriye her bona her kesî kê dixwaze yani dikarin bikevne hevaltiya te yani Facebookê yani jî Instagramê yani jî kîderê û dikarin helbestê xwe bişînin yani xêncî helbestê jî ez dibînim. Heta destê min tê ez çêdikim zaten kî dikeve ez paşta nas birînim ez Lê tu ne ku tenê helbesta dinivîsî carna tu yanî çarînê biçûk ji ji romanekê yanî jî bi bi serhetekî jî yanî çêdikî. Belê xeberdaneke wana hebe tiştek gotine jî ez qîmetê wana jî didime ser vanê wana. Aha ser wêne didî û dengê rehanê jî kilamê rehanê jî ez parve dikim kî guhê temaşewana bira hîn bûn neslê teze mezin dibin. Sed heyf em nikarin ha nîşakin min dîmenek jî dît yanî radya Yêrêwanê disterê Egîtê Têcir e texmîna min strana Egîtê Têcir tu didî û û gelek dîmenê xweşik jî yanî çêkiriye yanî ev tu jî hene yanî tiştekî nû nû bû bona Facebook ev tiştekî nû bû çawa te hêja got te dest bikire lê gelek gelek mirovê dinê jî hene dîsa yanî çê dikin tiştê hêsa û didine ser Belê ewna jî rind dikin rind dikin ena zinde navanda ez jî daha rehet im yanî fazle zehmetî bû min çê nawe ez dêm nasasa ça hebe hevalê din jî vana çê dikin Ewna ez ciyek ez negêjim ewna digêjin, ciyek ewna digêjin nagêjin ez digêjim wisa îdare diwe. Yani pir tiştekî jî em bêjin ya pir qîmet e ez wisa jî nabêjim ama yani heta çi destê min tê yani ew e. Peko her her karek qîmet e. Her karek karekî baş Karekî kêrhatî qîmet e keko. Bir esan e. Tu zanî her yek karê xwe de çaxê baş be bi hindik hindik yanî ber jî ça tê çêkirinê bi vî neqitkî neqitkî dibe dibe bereke mezin. Eger ye her yek yekê karekî baş bike keko can Bona milet, bona milet, bona pêşeroja milet baş e. Yanî ez ez bi navê hemû helbestvanê me navê bi hemiyan yanî resmê kê te çêkiriye, helbestên kê çêdike ez bi navê wan hemiya û bi navê xwe bi taybet ez dixwazim spasiya xwe bidime wake ku sax û selamet bin yanî emrê dirêj Karê tu dikî karekî pîroz e. Yanî kesek ji te naxwaze ne jî tiştekî dike tu bi raza diliya dilê xwe evî tiştî dikî. Bi hezkirina bi hezkirinê te wan tişta dikî, bi germaya dilê xwe tu wan tişta dikî û rastî jî gelek gelek spas. Lê yanî niha hinek peyamê me hene ez ê peyama bixwînim û piştre Eger gotinê te hebin bona temaşevanê me yanî yanî gotinek hebe te dikarî û helbestvanê me re yanî jî temaşevan re bêjî kerem ke. Lê serî de em hinek peyama bixwînin. Yanî çi Reman dinivîse êvar baş mamosta Leyla silav bo mêvanê te gelek gelek sipêr diya Reman. Teymîne Mîrzoyê ve dinivîse êvar baş, êvara wa jî bira baş be. Çînara Nabiyê ve dinivîse mala cêc yanî mala cêc yanî eferim yanî êsa. Narcan dinivîse êvar baş gelek ji wira divekî nasê te ne jî keko. Belê nas dikim belê. Erê Serhat Adar de xwe tu zanî eva birayê me bêpare. Belê. Silav ji wa re du Hêjayan hêjan ra dinivîse herê Mehmet Çakmak yanî ez gelek gelek vî xortî razî me yanî bernameke me bê gudarî nayle timê timê dinivîse êvar baş bername me bi xêr be serkeftin ji boy wa xwişka Leyla Xan û mêvanên û mêvanên te ye rêzdar kekê Hadîş Çengîz Ji xêr hatiye veşanxweş silav û rêz. Spas gelek kek Mehmet Devrê Serhedî dinivîse Êzdî li Serhedê gelek gelek pêş de cî û war kirine. Berî wê 40 sal bin mehiyetê Rûsya e heta derbazî Rûsyayê dibin. Yanî kek Devrê dinivîse belê Mehiyetê bin Elbet dîsa kek Serdar dinivîse spasiyên xwe dişînim. Spas kek Devrêş Mîr Bedirxan Cûdî dinivîse şev baş heval. Şeva we jî bira xweş be. Mehmet Bîrer dinivîse bername we pîroz be. Gelek spas Cerdet Ozgurt dinivîse ez wa û bername wa pîroz dikim hûn her hebin dengê va dinyayê be sihet xweş Ando Çildergûşî dinivîse navê gundê wey Elegezê çi bû? Spas dinivîse. Ew nayê bîra min bavê me qe me re negotine yanê yek dizanin hene ama em xwe nizanin. Em xwe nizanin. Nizanin. Ez bawer dikim divekî hingê tevî êzdiya malbeta we jî reviya ye ya ya kalkê te yanî bapîrê te jî evna jî çûne Elegezî yanî hingê rê vekirî bû se helbet ev jî çûne wî warî mane hinek û pişt re başî vegeriyane çaxê dîsa eskerî Tirka tên helbet tevî wane dîsa vegeriyane hatine yanî Tirkiye. Ez îno dikim Hûn Dîgorê, Sûsûzê, Yalê Qersê, Îdirê çûne. Bav kalê me jî Îdirê navbera Elegezê bûye. Em dizanin kî ba ez îna dikim kî bav kalê me hev re rûniştine, rabûne. Keko tu dikarî evî lêkolînê jî bikî yanî pê bihesî çi heva çîrokeke dîsa dikarî te dîrokeke tu dikarî pê bihesî. Eger dîsa hene peyam kerema xwe bîne ser ekranê em ê Bixwîn Xaylaza Reşîd dinivîse silav rêzdarên qedirbilind. Kek Hadî Cengî ser helbestvana ye. Leyla Xanim serkeftinê weşan wara dixwazim weşana wara dixwazim. Spas helbestvana me ya qedirbilind. Gazî Gûneş dinivîse silav û rêz silav û rêzê me ye hemiya re heye. Orhan Erhan dinivîse silav û rêz yanî erê teyar Guzel dinivîse bername me pîroz be, rojên azad ne dûr in serkeftin, serkeftinê jî war e dixwaze. Hemî re yanî spasiya xwe didime Cefur Çelîk dinivîse silav ji war e. Yanî spasiya hemiya dikim kê gudariya me dike, temaşa me dike. Hêrîknas Kamîlov na huwa gelek gelek te helbestên Hêrîknasê jî ev gotinê xweşik Ez dayika xwe xwişka xwe hez dikim. Pîroz be bername wa razîbûna mezin serkeda Herd aliya yanî keda herd aliya jî spas erê Ahmed bernam dinîse silav û rêz veşan xweş. Gelo kek Ahmed Alî Evşar dinîse mala xezûr gelan gelnemîn êzdî ne ez erdêxanê me. Xanê me mala belê. Erê erê em. Ser çavê min ser çavê min. Xezûr gelen nemîn. Xezûr. Keko hûn çi ceme berek hene yanî eşîr hene hûn çi eşîrî ne? Em redkîne em redkîne hema penaberê ele gezê gir redkîne. Ez wisa dizanim. Celalê falan hindikin gir redkîne îja redkî zef in. Yani yalê me gund bajar gund gund bajar bajar gir redkîne. Gir duhên em ele gezê hatine. Gir rewanê hatine. Huseyîn Emîn dinivîse, Silav û rêz li wan her du rêzdarana spas keke Huseyîn Seyran Celat. Seyran Celat tu nas dikî gelek cara. Ez nas dikim, xwişka min e delal e. Nas dikim. Silav û rêz hêja nû veşan xweş spas xwişka Seyran. Yani te got red kîne herî. Belê em red kîne. Red kîne em red kî jî êzdiyatiyê zivirîne. Yani êzdî bûne zivirîne. Silav û rêz kekê Adîs Selemî Siyabend kere topek dinivîse erê Ando Çildergûşî dinivîse sax bî bi dilê xwe yî mezin û rastiya xwe. Gelek spas dikim serçavê min birayê min ê delal. Seyran Cela dinivîse kek Hadîsê hêja siheta te xweş silavên Sabê xwişka xwe silav dikim. Sabê. Ez nema dêjim Adîsa Seyran Cela dinivîse ez razîbûna xwe didime kek Hadîs ji ber ku Mêla wî gelek e li ser nivîskarê me yên Kovkasê. No min ne nema got min got her helbestvaneke me kêt ew dikî hemî spasdar in keko. Êdî Kinas Kamîlevna dinivîse mamoste Hadî Şengîz her hebî. Yanî yanî eva şehadetiya vê yekê dide çiqas çiqas qedrê te digirin û razîbûna xwe dikin. Ûrisetê Ûrisetê kek Mecîd heye. Erê divê hedê tu ferq nakî, tu haş tune ya ama em her rû behsa te dikin. Nava civatê de devanî behsa te dikin. Tu tînê mezinê me, şairê me, helbestvanê me, dengbêjê me, mêla te ser me ye, mêla me jî ser te ye. Em xeber didin. Andoyê Çildergûşê dinivîse dîsa divê kek Hadîs kerema xwe hunerê xwe têxe Facebookê. Yanî ev tiştê tu çê dikî keko ne ku tenê dere xwe helbestvana û mirovên din ê yanî gelek tiştê din ê jî tu çê dikî. Te hêja digot çaxê min berê şerek çê dikir tiştek çê dikir da tu eger xebatê te hene dane ser Facebookê çaxê milet bibîne. Dixwaze bibîne, dixwaze Serçavê min. Serçavê min. Dinivîsekekê hadîs bi dil û can li keda me her kesî gorî qebat û hizkirina xwe wadê xwedî derdikeve. Ev tev kekê hadîs re razîbûna xwe dişînin. Zor spas keko yanê hindik be yanê zehf be keko can serî çaxê milet te qîmet dike û spasdar e keko. Ay Çerkezê Reş jî eva xwişka Çerkezê Reş. Xwişka Çerkezê Reş silav dikim. Erê. Yani yani miletê me spasdar e keko can timê jî. Gi xwişkê min in, gi ciya min in, gi birayê min in ez gişka hez dikim, gişka ser xwe ra digirim. Ser Spas gelek mala te ava. Mehmet Çakmak dize dimse şev baş silav dikim wara kekê hadîs û xwişka Leylê ra veşan xweş silav û rêz silav û rêzê me hemiya re heye. Serhat de dinivîse ez jî rêd rêdkî me. A ez jî rêdkî me. Pek Ez jî kuropê me ye, redkî ye. Serhat jî kuropê min e. Kuropê me ye. A kuropê way er rêdkî ne. Hem de ronak dinivîse êvarê baş veşan xweş can. Rêdkî eva yanî eşîreke erê îsa. Em em Bekirî ne. Îja hinek derketine Bekirî eşîreteke mezin e. Diyarbekir gi pêva Bekirî ye. Binê Diyarbekirê, ser Diyarbekirê gi pêva Bekirî ne. Îja hinek ez erê jî bixwînim, ez wana bixwînim paşê tu dereqa hinekî şiro veke herê. Selamî Siyabend Kere Toprak dinivîse kekê hadîs deng û rengê me ye. We her du hevalin silav dikim. Spas gelek kek selamî spas. Yani îdî helbet tinenin hinekî dereqa wê ev Nika eşîreta Bekiriya bar bike milyonekî zêdetir e. Her dere her teref Bekirî ye. Îja hinek redkî derketin nava civaka Bekiriya da enda diwin. Yani Radkî, radkî, erê îsa. Na erê navê ona nava Bekiriya da dernoyê. Çiqa xwe ba dikin, çiqa diqîrin dengê ona kes nabîze. Îja ewana ji bo wê acizin, îja dibêjin em Bekirî nînin, em redkî ne. Redkiya daha piçûk in, serokatiya ona daha mümkün e. Yani zor daha zû dertê. Îja Bekiriya tê red dikin. Ama em Bekirî ne. Em redkiya Bekirî ne. Eşîreta Bekirî ne. Redkiya Bekirî ne. Erê. Saet xweş. Û ev redka hemî hatine ji Elegezê ya nêsa diwêjin. Belê. Ge Elegezê. Yani yekî bêjekî zaten em yalê Erzurumê yerlî me redka hez nakin. Dibêjin hûn dibêjin pîs in. Nanê we nanê we heram e, nayê xwardê. Pêşkê we temîz nîne. Fille ji we çêtir e. Bira fille xwe zela neçûya, hûn jî elegezê nehatana. Wisa dibêjin me re. E çima Miletê tu yanî mana wî tiştî yanî çi ye çim çima sa dibêjin? Yani yerliyê yalê me ki berê da nav filla da mezin bûne, nav filla da cînartî kirine, muhacirê reanê hez nakin. Hez nakin, wana ji xwe nahesibînin. Wisa ne yanî. Yani miletê me carna zanî xaxa divê zevala darê ji darê ye. Miletê me her hez nake û binêre. Her jî milet. Wisa herê yani mesela no yalê Qersê de eva tune yalê Qersê de zaten gepê bi muhacirin yê reanê ne ama yalê Erzurumê de muhacirê reanê xwe cuda digire. Dibêjin ki hûn Ji me nînin. Em we hez nakin dibêjin. Hêja dîsa helbestvana me, hunermenda me yanî Henera Tajdîn nivîsî bû silav û rêzê wê me re hebûn e silavên xwe ye taybetî didime we herda spas xwişka Hener. Lê hêja Seyrana Cela dinivîse divê di nav redkan de hene Komkî û yêt mayîn. Komkî berek qebîl e. Herê tiştê Belê. jî. Yani erê komkî jî redkî ye. Yani redkî jî nav xwe de cuda cuda ye. Yani nav xwe de cuda cuda ye. Got çilder ku jî dinivîse Bekirî ji red Bekirî ji ku hatine? Yani Bekirî Bekirî ez pek yani wî alî de ne elîm e ama Bekirî binê Diyarbekirê hatine. Yalê em bêjin başûr de hatine fêza Şengalê veya yalê wan dera hatine belayê Diyarbekir zaten Diyarbekirê re dibêjin Diyarê Bekiran yani. Ji be navê xwe ji Bekiran, eşîreta Bekiran hildaye. Aa, ji Bekiran. Bekiran nava eşîretê Kurda da eşîreta herî mezin Bekirî ye. Ew jî nava xwe da cuda cuda ye. Ez pek van ser van mesela ne elîm me ama xwezila ez bi elîm meraqa xwe bida ser ama ez hêdî hêdî. Najî najî ne derenge yanî binê de binê pirs pirs pêş da tên tu dikarî ser van pirsa yanî Belê. Erê bixebitî jî yanî lêkolîna jî bikî. Qase xwe, qase xwe erê yanî xwe fazla jî zane nehese. Milet milet dixwaze koka xwe pê bihese, milet dixwaze dîroka xwe dîroka xwe pê bihese. Nema jî ha xwe pirsê ne. Û her bernamekî tu tiştekî nû yanî hîn dibî. Belê. Bira pirsek jî dîsa mamostê me Devrê Seredîn wî se divê ji Stenbolê ji kîjan taxê te dijî kîjan taxê te dijî? Ez Merterê, Merter hema rex Îstenbola kevnar e. Nêzîkî Îstenbol kevnar e, Merterê me. Aboriya xwe, îşê xwe wê derê saz kiriye, wê derê rûdinê. Wê derê rûdinê. Saet xweş. Dîsa hêja tixayê hebû ez nizanim derbas bû eger rêjê me dikare bîne. Zekî Babûr dinivîse êla Birûkî çawa zaf in. Belê, Birûk ya yanê Birûka. Yanê Vanê da Vanê Van gipê ve Birûkî ye. Ez zanim. Yalê Qersê da pek Birûkî tinin yalê Qersa me ama yalê Vanê yalê Mûşê wan deran e zaf. Hinara Tejdîn dinivîse Leyla Xan em bi wa gelekî serbilind in mala wa awa em bi wa serbilind in. Ez Leyla xwe silav dikim, hurmet dikim, xwişka min e ezîz, dayika min. İsmail Genç dinivîse selam Stanbul'dan Stanbulê re Ji Stenbolê ye serçavê min serserê min birayê delal. Mêvanekî me jî heye bi tîpê erebî nivîsîne bi xêr hatiye spas gelek çaxê tevî bernama me bûye yanî ez ez dibêjim çaxê bi her bernamekê em tiştekî hîn dibin tiştekî hildidin keko. Belê. Çawa temaşe çawa ez isa jî temaşevanê me yanî bi dereqa radike kêm me zanibû yanî nîvî qe nizanbû jî îro yanî tiştekî nû hildidî. Saet xweş Ego can. Spas gelekî mala te. Pir bextewar bûm, pir şanaz im. Erê yanî êdî saetekî zêdetir e jî bernama me didome û eger ez dîsa dibêjim yanî giliyê te yê dawî hene yanî xwesteka te xwestekeke te heye yanî bi curê tu dixwazî wan temaşevanê xwe re yanî ev hevalên xwe ya Facebookê re bêjî bi çi cureyê dikarin te bivînin yanî çi te re bişînin kerema xwe yanî tu azayî tu dikarî bêjî çi dixwazî. Belê Xwedê ji te razî be. Ez silav û hurmetê xwe pêşkêşî wan xwişk birayê xwe dikim ew ê min temaşe dikin ew nek qîmet didine min ew nek min dişopînin ez sipasiya xwe pêşkêş dikim. îfade dikim. Ez şanaz im kî me min tu nas kirî, te qîmeta min derxiste ser barnama xwe, ji bo min qîmeteke pir mezin e. Ez tu carî bîr nakim. Ez wekişka silav û hurmet dikim. Gişk bimînin saxî selametiyê. İnşallah dîsa bûye nesîb dîsa jî em derkevin bernama hev re xeber bidin hev di nas bikin inşallah. Zekî Babûr dinivîsa Xwedê saetê bide wa, Xwedê saetê bide te jî û yek jî hêja nivîsî bû dîsa hate ser ekranê. Êdî derbas bû çû le dîsa dîsa ez spasiya xwe didime hemû temaşevana kê îro wadê xwe inda kir yanî ber Ekranê rûnişte û me temaşe dike, kê me gudar dike yanî spas mala wana ava. Heta yekşema dinê ez hemiya re saxî û silametî dixwazim. Te re jî keko dîsa carekî dibêjim tu bi xêr hatî. Spas tu îro mêvanê bernama yanî Kevneşopiyên me ya berbank berbank tê wê me hev nas kir. Yanî em çiqas dora xwe dorberê xwe mirovên mirovên yanî xêrxwaz bera bikin haqas kar e bona miletê me. Haqas kar e bona miletê me û. Haqas yanî em karê baş dikarin bikin. Nema jî ez dibêjim bira saxî û silametî û xêrxweşî temamiya miletê me re bîne. Amin. İnşallah. Yani em hev hez bikin. Em hev hez bikin. Qedrê em qedrê hev bigirin, em qedir bidine qedir bidine hev û bi her destpêkeke yanî destpêkeke biçûk jî hebe eger miletê te dik yanî evledê miletê te dike tu gerekê yanî kêfxweş bî û xêrxwaz bî bona wî tiştî. Ne hevsûdî bikin ne ya tiştek gerekê tu kêfxweş bî û tu piştgiriya wî bikî çaxê mirov bikaribe bi kêfxweşî karê xwe bidomîne. Spas dîsa gelekî şeva xweş û temaşevanê me Bibîne ser xêrê xwişka delal. Silav dikim. Spas. Yekşema din em dîsa benda wan e, em dîsa li benda wan e û em ê 25 meyê tê eva yanî eydeke gelek yanî nav û deng denge nava nava fila de helbet em ê jî bername xwe derbas kin. Spas şeva bîne xweş.